koalisyona navnetewî em wek meclisê malbatê şehîda êrişên wiha vî rengê hovana destê dewleta Tirk û teyareyên bê mirov yên ku şev û roj seranserî Bakur Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê 24 saet gelê Rojava Bakur Rojhilatê Sûriye hedef digire çûkê xwe be, zarokê xwe be, jinê xwe be, bîr û kalê xwe be hedef tê girtin û qetil ama li dê meşandin dibin çavê dewletên girêdayî koalisyona navnetewî re yê goneyên şev û roj li vir dibin çavê we de dewleta Tirk a faşîzm êrişî vî gelê dike. Ev gelê ku xwe kir qurban ji bo mirovahiyê ev giştî yê ku bi hezarên şehîdan kirna qurbaniya gelê cîhanê. Em dengê xwe careke dî ban dikin ji hemû saziyê mafê mirovan re ji netewên yekbûyî re em va êrişa şermezar û lanet dikin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.